هجمارeke welatên cîhanî û xwedanhêz di nav wan de Brîtanya û Fransa nerazîbûna xwe li ser operasyona Tirkiye li ser Kurdistana Sûriyê nîşadan û daxwaza rawestandina operasyonê kirin. Serokwezîrê Brîtanyayê tekez dike Tirkiye hevparekî giring e lê Brîtanya qet ne bi operasyona Tirkiye re ye û piştevaniya wê jî nake. Wezaretên Derve û Beravaniyê yên Fransayê jî helwêsta xwe bi tundî derbarê êrişa Tirkiye ragihandin. Boris Johnson Serokwezîrê Brîtanyayê dê pêwendiyeke telîfonî de lêgel Serokê Tirkiye roja şemiyê 12 Cotmehê dijatiya London ji operasyona Tirkiye li ser Kurdistana Sûriyê nîşada û daxwaz ji Erdogan kir wê operasyonê rawestîne. Li daxuyaniyeke berdevkê Johnson de piştî pêwendiya telîfonê hat derxistin dibêje Johnson dilgiraniya xwe ji operasyona Tirkiye leşkerî ku li Bakurê Sûriyê berdewam e ku di derbar de Johnson dibêje ew ê rewşa mirovî li Sûriyê nexweştir bike her wiha dê pêşketina di şerê Daişê de hatî bi destxistin kêm û lawaz bike. Serokwezîrên Brîtanyayê tekez kir ku Tirkiye hevparekî giring e û hevpeymane di NATOyê de serbarî rola Tirkiye di şerê dijî Daişê de û va hewandin û piştevaniya penaberên Sûriyê. Lê Brîtanya qet ne bi operasyona Tirkiye re ye û piştevaniya wê jî nake û daxwaza ji Erdogan kir danûstandinan bike û London amade ye li gel hevparên xwe yên navdewletî piştevaniyê bi armanca bi destxistina rêkeftinekê bike. Ji aliyê xwe ve her du wezaretên Derve û Beravaniyê yên Fransayê helwêsta xwe bi tundî derbarê êrişa Tirkiye ragihandin û gotin ku wan hemî çekên xwe yên leşkerî ku difiroşin Tirkiye rawestandin û çekên Fransayê nema ji Tirkiye re tên şandin. Her du wezaretên Fransa di daxuyaniyekê de ragihandin ku li hêviya êrişa Tirkiye li ser Kurdistana Sûriyê were rawestandin, ta wê demê Fransa biryar da hemî planên taybet bi derxistin û firoştina çekan ji bo Tirkiye ku eger heye di vê êrişê de bên bikar anîn were rawestandin û ew biryar ji dema ragihandî dikeve warê cîbcîkirinê de. Fransa her wiha amaje kir ku operasyona Tirkiye li Kurdistana Sûriyê metirsiya li ewlehiya Ewropayê durist dike.